Ji bo ku em li ser rewşa dawî ya her du taxên kurdnişîn li Helebê rawestin, taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê, em bizanibin ka pêşhatên dawî li van her du taxan çi ye, ji wê derê birêz Nûrî Şêxo ku hevserokê Encûmena Taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê li Helebê mêvanê me ye. Kak Nûrî dem baş, spas hûn mêvanê Rûdawê ne. Dem baş, silav û rêz. Gelekî spas. Rewşa niha ya Taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê çawa ye? Rewşa ewlekarî û serbazî hûn çawa dinirxînin? Ti nîşanek ji bo alozbûna rewşê heye gelo? Carekî dubare silav û rêz. Tu bi xêr hatî. Rastî em di vê dewê yanî ê dawiyê de dixwazim hinekî binirxînim. Zatê berî vê çend rojan ema bêtirî mehekê ye. Em ên rewşê taxê rastî di aloziyekî gelekî mezin re derbas dibûn. Em ên cure cureyê êriş em ên lê îlamî de gelekî çêbûn. Em ên ew êriş jî yanê naverokê wê û şerekî xweyî sûrkirin em ên carekî din em ên di nav gel de em ên alozîkî nerehetîkî derxînin. Rastî ev demeke dewam dike ye. Lê heyanî berî vê rojekê jî yanî ev hemle bi hemû şêwan dewam dikir. Heyanî niha jî em bên ew hemle heye. Lê bi îlamê re jî em bên hinek liv û tevgerên leşkerî çêbûn. Derdora her du taxan bên Eşrefê û Şêx Meqsûd hema hema derdorê wê hemiyan em bên liv û tevgerên leşkerî çêbûn. Nuqteyê dudiyan jî em bên hinek nuqte hatine avakirin wek nuqteyê çavdêriyê wek em ên li ser rê Lêremûnê jî em ên şare hatin girtin û em ên sûterê axê em ên bendav li axê bendê axê çêkirin. Rastî vê yani hinekî em ên dêrî dêrî civakê de hinekî em bên ket nav hinekî pirsînan ka ev gelo ev çi ye ev rewş ê wiha dewam bike em bên zêde bibe yan jî şerekê çê bibe yanê Pirsiyarî pir bûn rastî lê şopandin jî li ser wê. Te behsa komkirina hêzên serbazî û ewlekarî kir li derdora her du taxan. Yanî cûreyê van hêz û grûpan çi ye, hejmara wan çend e ji aliyê çek ve, ji aliyê çekdaran ve? Hejmarek heye, hejmarekî em bên ne normal heye ji ber ku tax sêfî li medenî ye, em bên li derdor hemû em bên zanê hejmarek heye. Ev hejmara jî em bên hin ji Wezareta Dîfa e bergiriyê berevaniyê yanî ê ê Sûriyeyê û ê dudiyên jî em ên grûp in ê dervayî dervayî sîstemê pergala em ê berevaniyê ê ê Sûriyeyê em bên wek Emşat e wek Hemzat e û pir grûp wek wê em bên bêhtir em bên wan dixwest alozî zêde bê yan jî şerek derkeve. Hejmarek em bên 25 si nuqte leşkerî heye. Di van nuqtena de jî hejmarek yani em bên jûrî bîsta ra panza bîsta em ê zêdetir jî em belke hejmarê wê nikarin tehdîd bikin lê hejmarekî mezin heye. Ev jî jê parastinê ne. Ev çi bû yanê ev eynenê ew hemleyeke di êlî îlamî de dixwestin li ser erdê hîn zextikî zêde bikin em ên liv û tevgerê xwe çêkirin û nuqteyê xwe zêde kirin. Rastî em bên lê ez rewşên a niha em tê de. Ez dixwazim vê bêjim ew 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 rewş hinekî em bên piştî daxuyanî, piştî em bên şîrovekirin, piştî nirxandinê ev rewşê dawiyê çêbî yekser girêdayê em ên serê Cizîrê, em ên Dêr Hafrê Helebê, em ên zatê ji wê de bêtir dest pê kir. Em bên ev liv û tevgere zêdetir dest pê kir. Em ê li ser vê rê tedî rê Dêr Hafrê tabayî hatiye girtin ji çûnûhatinê re jî zanê Yek seyare jî û yek mirov jî nikane biçe û were. Ev yanî ew rêk niha girtiye. Rêka Dêrhafir girtiye û nikarin tê de çûn û hatinê bikin. Tam girtiye. Erê ew rê tam girtiye û em bên ew rê jî zanê em bên hinek serbazên Tirk û alavên wan ê leşkerî derbazî Kuwêrê bîne û ew rê jî niha ji bo gel tam hatiye girtin. Û em bibên sotemenî jî derbazî Helebê nabê û taybetî jî derbazî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê nabê. hatiye girtin kekê Nûrî? Hukmê hefteyekê tam hatiye girtin. Li wir hinek tedî êriş li ser hêza Qesedê hat kirin. Em bên bersîv jî jêrê Qesedê jê çêbû. Piştî wê mudaxelê dewletî Tirkiye û Kuwêrisê metarê leşkerî ye. Em bên ji hefteyeke vir de tam ew rê hatiye girtin. Niha ji bo çûyîn û hatinê rêyê Cizîrê em bên rastî zehmetîk pir mezin ji bo civakê derxistiye. Em bibên ji vir te here Cizîrê 4 saete di wê de tu yî Cizîrê ema niha tu 8 saeta heyanî 10 saeta darê. Em bên gel pir zehmetiyan dikişînê, em bên gel pir êş dikişînê. Ser wê esê jî em bên ev rêya hatiye girtin û ev jî li dijî ew îtîfaqê azarê û yekê Nîsanê ye. Ev îtîfaq resmî fermî binpê bûye. Aha, tu dikarî bi zelalî ji me re bibêjî kîjan xala rêkeftina Nîsanê bi van karan hatiye binpêkirin? Ez rastî yanî em ê tişt ew pir bahane ne te re bêjin. Yanî ji bo zextekî giştî li ser rêvebiriyê xwe ser bikin yan jî li ser Qesedê bikin em ên ema bahane amade ne. Bahane zanê amade ne. Lê bahane nî bê bingeh in. Yanî zanê Qesedê em ên yek girtiye, Qesedê êriş kiriye, Qesedê em ê mudaxile kiriye, Qesedê ev gi bahane ne derew in, tiştekî wilo tune ye. Em ê zanê bûyê wê jî zanê vê bahane ji bo kanibin bikin meriyetê a dibê îşte netîceyê vê jî ev rêka me girtiye. Rastî jî li wê rêkê milet rast astengiya dihat. Em ên girtin çêdibû, em ên mal û milkê însanan dest didan ser, îhane, çûk bikirin. Hemû em ên şêwa li hember vî gelî didan meşandin, gelê sêvî. Ev hemî bahane ne. Niha dixwazin çi bikin? Dixwazin bibên Qesedê bê şert û merc were îndîmac be. Gelo ma divê yanê însan bifikirê hinekî ev 14 sal in şerek bi hemû giraniyê xwe li hemberî hêzekî terorîst ê herî bi nav û deng û bandor di dinê de îro 20,000 şehîd hatî dayîn tu bibê zanê bê şert û merc were zanê xwe teslîm bike. Ê ma beravê ne bîrê me de ye. Yan jî em bibin Swêde de Durizî ne li ber çavê me ye. Em ê yan jî Xiristiyan li Şamê ne li ber çavê me ye. Yanê dixwazin çi bikin? Ev vê zextê bidin meşandin ji bo hinek tawîz bên dayîn. Ev jî zanê ne usûl e, ne usûlê siyasetê ye. Ne usûlê em vê zanê bi rêyê hêzekî derva. Ê dagirker em bibin ji Efrînê de dagir kirî hetanî serê kaniyê. Ezaz e, Embabê ye, Girê Spî serê kaniyê ye. Ew ê tu hemwelatiyê xwe bi hêzekî dagirker tim tehdîda bikê. Ev şermik e. Em dixwazin ev tişta nebe yanê ger pirsgirêkek heye em kanin xwedî mêjî ne, xwedî ziman in, xwedî fikir in, xwedî welat in, xwedî hezkirinê vî welatî ne, xwedî parastina vî welatî ne. Em kanin li hev birînin û ji bi hev re zanê hemû pirsgirêkê xwe çareser bikin. Baş e. Rast e ku xaleke serbazî li Parka Eşrefiyê hatiye danîn? Ev yek rast e? Yani ne hew tenê erê rast e ev berî vê du rojan ev xal hat avakirin. Bizanê ev park jî erê Parkê Azadiyê cihê ger û geştê ye. Kî ew xala leşkerî li wê derê daniye? Kî kîjan alî kîjan Ana xalkê leşkerî ye belê. Belê. Xalkê leşkerî niha li wir çêbûye. Em ê dorî lêramûnê jî em ê bên zanê ew ê axê rakirine, sutarê axê rakirine. Ax bilind kirine şara kolan girtîne. Em bên zanê wekî din te re bêjim yanê zanê hema hema zanê derdorî me tev de li bo tevgerê wan em bên berçav bi çav tê xuyandin. Em ê çek jî hene, em ê bên zanê alavên leşkerî jî hene. Pir nuqte wana Yani hêzên hikûmeta Sûriyeyê yan kîjan grûp in? Tu dikarî ji vê ji min re zelal bikî? Na ev artêş bi hikûmetê Sûriyeyê ve girêdaye wezara berevaniyê ye. Em ê zanê em ê bi hikûmetê ve girêdaye. Lê ema endam û kesayetên dindir vê grûpna vê vê. Parastinê de em ê pir em ên gotinê hikûmetê jî navîsin, telîmat û tewcîhat û perspektîf em ên ji der tên û ew jî zanê wa perspektîfna gav bi gav dixwazin min bixin pratîkê. Ev hemû ji derve de tên îdarekirin. Çekê giran bi wan re ne çi çek bi wan re yan jî çekên sivik in? Wala ya ez te re bêjim erê sinif sinif çek hene te re bêjim hene. Yani ê herî ew em ên ciyê misteşfeyê em ên xestexane bi Tirkî dibêjin. Em ceme dibên misteşfeye. Hemû ciyê ciyê sivîlan em ên ê zarok tê de dixwînin misteşfe ne zîraayê ciyê kar e em ê niha hemû ew tê de bi cih bîne û em ên Şêx Meqsûd û Ecrefê jî bi vê tertîbê kijan demê tînê bîrê me re 2014 carekê anakî bû encamê wê çar sal şer bûn bi hezara şehîd û em ê bi hezara birîndar eynenê ew rêyê hatî girtin jî çi tînê bîrê mirovan em ên hikûmeta ê hilweşiyaye behsê em ên rê dihat qutkirin însan heyanî digihîşt em ê ciyê ge here ji vir heyanî Cizîrê 13 saeta derêje da eynenê na ew şêwa Zihniyet ew mêjî zayênaka li ser kar e. Hîna hîna piştî van pêşhatan hemahengî di navbera hêzên esayîşê û hêzên hikûmeta Sûriyê de maye, yanî ew komîteyên hevbeş û rêbendên hevbeş mane? Rêbendê hevbeş heyanîna li ser kar in, tu gewrandin di wê de çênebûye hemên û rê jî neyqutin hemên li bajar çûyîn û hatin heye hemên ê duduyan jî ji bo ev pirsgirêk çarak jê re werê tînandin hemên ew îtîfaqa yekî Nîsanê û gatiye hemên muhrkirin carekî din em Têkin pratîkê em hevdîtin û em bi aqilane bi mêjî çimkî Sûriye ne mimkîn e ku di şerekî din keve. Sûriye têra xwe şer kir, têra xwe kuştin çêbû, têra xwe kuştinî û xirakirin hilweşandinê hemû çêbûye. Em carekî din em ne hazir in şerekî bikin lê hîn însan were kuştin, hîn însan koçber bibe. Em jî dixwazin dewlet ê demkî em ên serokê em ên ê demkî Sûriyeyê em bên ê berpirsyar ê berpirsyar xwedî erk û misyonê xwe derkevin û pêşî li vê em bên tengavê vê vê zehmetiyê vê tevliheviyê vê tehrîdê û vê sûrkirinê bigirin. Em hêvî dikin em li ser masakî li hev rûnin em bi mantiq bi aqil em kanin wek Sûrelî ji bo xwe çarakî dînin û encindeyê derve jî 14 salan bedelê wê didin. Em ê bes e, hew jî bes e. Em divê li derve pirsgirêk hebe û bedelê wê jî em di bedelê bidin yan jî di nav şerekî kevin. Ev mantiq aqil heye. Yani qebûl dike zanê em herin ji bo ecindeyê derve hev di bikujin. Yani ev em dixwazin em çarakî demokratîk wek biran em li ser masê rînin mila mila hêzê me hêzê me mila zimanê me bê mila mêjiyê me bê ez bawer dikim em ê vê teng ê derbas dibê hêdî hêdî bi aştî derbas bikin. Gelekî baş e. Dixwazim vê derfetê bi kar bînim vê pirsê jî ji te bikim. Hejmara neştecihên şîniyên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çend e? Tu dikarî ji me re bibêjî çend kes li van her du taxan dijîn? Rast e, ez karim bêjim tedî hejmarek jûrî 400 hezar însan heye. Ev 400 hezar însan bi hev re jiyan dike bê pirsgirêk. Em bên qebûlkirinek xwezayî di nav wan de çêbûye. Ji ber ku sîstemek demokrasî xwezayî heye. Em ê her kes em ên maf ji kê re dertê jî din re jî dertê. Demokrasî heye, gotûbêj heye, em ê rûniştin civîn hene, hevdu fehmkirin, hevdu naskirin heye. Her hiqûq, hiqûq û wacîbat yanî erebî dibêjin yanî kurdî maf û ê ê li te dikeve em bên. Her kes dane li ser vê niha di nav vê xebatê de di vê taxan em vê her du taxan de em bên pênc yanî belkî 500 be jî yanî em dibê 400 î û jor de ye. Hejmarekî pir mezin e, coğrafîkî biçûk e, rastî jî zanê tu kanê bê Sûriyekî. Sûriyeyekî nimûne em ê Şêxmeqsûd û Eşrefiyê. Baş e. Ez gelekî spasiya te dikim bo vê dema ku te daye me. Birêz Nûrî Şêxo Hevserokê Encûmena Taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê yên Kurdnişîn li Helebê her ji Helebê tu mêvanê me bûyî. Ez gelekî spasiya te dikim. Gelekî spas ji bo we jî ji bo kedê we jî.